Îran, Rojhelatê Kurdistan, bajarê Urmiye, menteqa Mirgever. Sibe zû, rêwîtiya me bo çiyayê Dalanper e. Tenê ne em diçin. Hezaran kes seyarê xwe yê çiyayî ve derketine rê. Çiya me dikêşît. Binê çiya em rast silavek veşartî tên, silava Dukel. Silav wek navê xwe Dukel lê diçî. Rojê hezaran kes vê derê ziyaret diket. ئێمە لە مەریوانەوە هاتووین، دوورە بە 7-8 سەعات ڕێگایە. ئێرەمانە بەلاوە خۆش بوو، بەڕاستی مەنتەقێکی زۆر خۆشە منتەقی مەرگەوەر و تەرگەوەرە زۆر خۆشە ئێرە ئام محەوەتە لێرکە دانیشتوین ئێرە ناوی مێرگەڤاڵە حەزەکەین هەر چوار پارچەی کوردستان بگەڕین بەڵام بۆمان نەکراوە بۆمان نەڕەخساوە تا ئێستا بەڵام ئەچین ئینشاءاللە ناو بەرنامەمانە هەیە. هاتم لە لایە و لایە چۆنی دڵێم هەروایە هاتم لە لایە و لایە. Gel bêhnek me silavê vedayî rêya me dîsa berdewam e. Em dîsa seyarê çiyayî ve serkevin bo çiya. Gelî temaşanan vê carê bernama Rêbar ço Rojhelat e. Serkete çiyayê Dalanper. Dibêjine vê derê Alpên Îranê. Ev dere nuqta bêjina wê çiyayê çiyayê Dalanper e. Ew nuqta ku em tê de lêre bêjinê Doletirşîn ew çiyayê Dalanper ye. Çiyayê Dalanper e nûke Bakur, Başûr, Rojhelat yanî bîte sînorê sê aliya. Wextê hûn dibînin vê derê vê gavê belkî rehet 2000 3000 kes hatib tê de. Birca mala bavê te bilind e bi spî ye Sahara wê sibê qayme qaymê û şêr ser reşî ye. Xusûs ew hewayê menteqa Mirgewer fikir kem dinyayê de zor kêmê hey. Oksîjêna wê yanî faydêt wê, giyayê wê, bêhna giyayêt wê. Êre qedîm de me hotiçolê re hebî a bêrêt gundê me ne yêt berazanê ne bav û bapîrêt me ne ciyêt qedîm yêt bapîrêt me. Bobê bobêd me jî hatîne lêre, em ji heyet hati. Yanî ciyek zor temîz e, zor ciwan e. Min jî hêwî li cimaetê heye wextê têne lêre jî gela wê mêrgane bê serber neken, aşxalêt xwe nekene êre. Lêre ciyê istifadê bo me hemiya we. Ciyek ciwan e, ciyekî bo sefa we. Tebîetê Kurdistanê ye. Îreş wextê tu tê lêre bo bopîrê te têne bîra te. Erê wilo bo û bopîrê min têne bîra min. Ez bi xwe jî zorî bîme sala 76ê. Min lêre mêrgek li wê serê heye min wê xwe serê mêrgê nivîsiye. Sala 76ê yanî heta niha diketin 20 û teqrîben 27 sal. 27 sal berê niha ez hatime lêre. Mêrga Îrec e. Wala mêrga min nîne belê ca bêj min wê xwe dana serê min ser mêrgê wê xwe nivîsiye em tarîxa lê dawe. Nake belkî wextekê belkî em nebînin ema piçûk bên tê bêje em mêrga Îrec ye em ê bişne mêrga Îrec e. Niha ji bas dikin tên cimaet dibînî di behsê wê mêrgê hatiyen navê min dibînin bêjine min me tarîxa wê dîtiye me navê te dîtiye ser wê mêrgê. Bêj min Xwedê min her rastî min elaqeke zor bi tebîetê heye. Nuke mola me gelek got bêjne min bêjin tu çiye tebîet tu mesela şûla xwe têne filanê bêj min Xwedê ew dinya yanî hemû ciyê re xweş e. Dîn û dinya pêk ve xweş e. Ciwan awa kir Rebbil Alemin min bibînî te. Ew tebîeta Xweda bû me çêkiriye. Bû sifir. Bêje xwaze ez niha şiwaneyê bam wan çiyana heme cavê de. Xwedê em xweziya şiwanetiyê nakêşîn belê ca şiwan jî paz wekû gote her dîr û eda ciwan in. Paz dîr û eda ciwan e, şiwanetî dîr û eda xweş e. درست e bi wan jî zehmet e nexweş e ema welahê ca wextê mirov dibînî mirov îhsas ket ew ne keyfê dikin lezetê dibînin. Ciwan xweş e, awan xweş e, bekewiya e. Şiwan her derekî çitê bi hendê min gon xwe û her gela dibêjim xwaze ez niha şiwanek bama serê çiya Dalanper Bozê Sîna. Wellahî em xweziya şiyaniyê nakêşîn belê ca dîsa jî em hesreta wan dikêşîn. Em bijîn ciyan xweş e, keyfê dikin. Awa tebîet dixwin, awa temîz, awa salim dixwin. Belê em te binas. Navê min Seîd Bêhrûz e, xelkê Mirgewar im. Destpêkê de ez xêr xêrhatina hûn ku kanala hûn ku 24 Kurdistan 24ê dikem. Gela xêr bên ser çewid min. Seîd Bêhrûz Seîd wê derê hene? Belê em Seîdê Nehrî ne lêre ne. Zor jî ne teqrîben cemaetek zor me yê lêre hey. Û Nehrî hatine lêre? Belê belê. Belê erê wela. Seîd bo wan derane çi dibêjin? Wan te kê îna ye? Ew kiçika cindî ya te ye? Belê ew kiça min e diye min da lêre. Em teqrîben em bişêne mecal her kewîtine şûl pêlîtin. Em hût we hefteyê carekê ya mangê carekê hût we piçûk hatî ne derêre rastî hewakî zor xweş e zor fênik e. Silametiye bo piçûka jî yanî bo hewa ewazkirinekî. Yani ev fırseteke nêzik ve ye. Belê erê wala fırseteke nêzik me ye menteqa me bi xwe jî ye. Belê dîsa ke jî em hût we qederê carekê em têne êre seferekê dikeyn û. Yani heva ku biya Seyîd lê hişar be Seyîd çünkî ax dayik e. Belê erê wala sedê sed e ax dayik e we tu we em bi xwe jî rastî zor êre hişyarîn û yanî we nakin pîs bît we aşxal wan derane bibînin em xirt keyne we Niholî lêro ne bimîn ta cemaetekî geştyarek kulşorey dîkir bêh têre bibînîtin pintû bît ew kêmasî bû me jî hey. Yanî hindî em bişên cemaetê jî ew ê ku derweş tên em bêjne wan jî meselen lêre pîs neken aşxalê xwe xirkene lazim bîtin lolîna jê deyne wan yê kirst û tişt yanî çi xizmeta û dest me bêt bo ew tebîet e bo ew jîngeh em xizmet dayne em çi car kêmasî nayînê. Baş e emanet û ew dayne. Bila seher ço xwe dest çawan gunaşin gela bi xêr bên. Navê te çi ye? Hedîs. Hedîs tu çawan e? Tu baş î? Ev dere xweş e? Lo go çimke min se çare nîne dayê ez birîndar im. Lo lo dayê min çi hal nîne. Lo nelarîne rind go çawa nebarîne. Axlê dayê axlê dayê. Vay lê lê dayê nebînim lê dayê. Îşev em jî bûne mêwanê çiyayê Dalanper. Em mêwanê çiyayê Dalanper in ber agirê Kuçkê. Ma min ayê te bi xêr. Nû Hesen. Ma Hesen tu yê kî derê? Ez ê Sîlyonû me. Tu wê emrê xwe tu hatiyî wê derê. Belê ew tu ji ez bî me îre. Yanî armanca te çi ye? Ber çi tu tê? Wellahî bo keyf tên, bo seyranê tên, ge dost û bira tên. Îsrahet êdî bo keyfî em tên. Xweş in ew der. Belê. Êra çîmen in, konî ne, av in, befr e. Zor ciyeke bo hewa we, hewa beşer ewaz bî. Çi tê te bîra te hatê tu ber agirê we he? Vê wexta hewa we heynê cahîliyê tê te bîra min. Ku mirov cahîl bî, key bî, ev mirov tê fikrê de ye. Te çi dikî wextê te cahîl? Wellahî heynê cahîliyê şiwanetî hebû, rêncberî hebû, kosibî hebû, tiştê to bûn. Yanî wê derê yek ve Sirû hatiye, yek ve Silîwane, yek ve Dizê, yek ve Rizê, yek ve Urmiyê. Çawa heye ku di peyda bûne? Walla em heme xizmetiyê kin, em heme dostêtiyê kin. Çend sal e jî em geyek da, em mêj ve geyek dane û çiya û xêr şerêtiyêk, seradanêtiyêk, heme tişta em geyek dane, em gela jî hejêk dikin. Peki çi ye fayda wan çiyana bo te çi ye wê geriyanê? Walla fayda çiya bo min, bo bedena min, bo saxlixa min ez gela hejê dikim. Em daîmî jî tên her heftê em dedikevine çiya. Piştî hingî salê carekê em têne lêre, piştî hingî salê du ca em dişine bera sorê. Wekî dî çiyayê dîtir jî hemû çiya em dişinê de bo saxlixa xwe. Yanî wextê berê têne bîra te? Eyla têne bîra min, çawa nayêne bîra min? Çi tê te bîra te tê te cahil? Walla hemû tişt tê te bîra min. Wextê em cahil em jî hoto diçûne zoma me pez hebûn em diçûne zoma û ez bo te bêjim day babê me hingê sax bûn. Xuda rehma xwe hemiya biket û wan jî biket û ez bo te bêjim têne bîra me wallahî yanî day babê me û ew Ev kêt me yê pêş da zom û filan biyan têne bîra me wellahî mirov gelek xemgîn dibît. Navê te bi xêr? Navê me Enwer e. Enwer tu yê kî derî? Ez yê Zêweyê me. Çiya bo te mana çi ye? Wellahî bi rastî çiya ez çi bêjime de çiya heme tişt e. Ku însan derkete çiya na heme tişta de derkevî na înternetê de na telefonê televîzyonê li heme ew tiştane dûr dikevît. Yanî çiya çito tebîet e însan ji dikevîte nav tebîetey de Yanî eger bi rastî em qedirê wê tebîetey bizanî tişteke gela mezin e, gela ciwan e. Aw hewayê lêre her rastî kullen derman e bo wicûda însan e. Em zor zor keyfa me têt. Em eger rojekê bên heta hewtiyekê heta deh roja ew tişte di wicûda me de em seh dikeyn. Yanî wê xweşiyê, wê temîsiya lêre, aw hewayê lêre gela xweş. Belkî wextê hûn cahil jî. Wiha we qedir qîmetê wan çiyane zanî wan derane zanî an hûn tatin we hûn digeriyan an hûn taze ew dere we kewş kiriye. Bawer ke cahilînî jî em tatîn ema me hinde fikir senet kirewe. Wextê me berê xwe dayê alemê dawa lêre kir. Em hetbixûn meselen menteqa me ciyeke siyahetiye. Me zêde ehminiye neda ema wê duyakê wextê em berê xwe denê çi umrê me yê jê helçûyî me zortir ihtiyaciyê bi aw hewayê ciyê hû tiwe hey wextê em tin lêre dişmîş bîn me wê duyakê zêder me eweka lêre seh kir. Me pêş de ew tişte nedizanî her rastî. Yar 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 dilo mêrem Yaman dilo mêremê Dêra veday gawirê bav ecemê Dil kuwanê dil bi xemê Terê dûrê wezna gemê Kiçê mêremê çirê nemane bera xwe bidemê Wezê rabim di akêm em bevinî mîrê mirazê paşayê keremê Wezê destê şenge mêrema xwe bigirim be me zor zanê Hacî Şemê yeman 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 dilo mêrem. Belê me got şevê em mêwanê dalanperi ne. Ja şevê lêre ez bawer im niha gelek temaşwan bêjin xwazin niha em ji vê derê bana. Niha gavê dinya wê diqeliyêt em ji tê agir telken xwe ber germ diken. A cemaet niştiye her derekê keyf e, keyfxweşî ye. Em jî wekû berê rûniştine lare cemaeta rojhelatê hati vê derê. Berê navê te bi xêr. Navê min Remezan. Mamê Remezan tu yê kî derê? Ez yê Dizê Omir Gever im. Emir bû çend? Emir ço bû hewtê yo. Ço bû an derbas bû? Belê derbas bû êdî. Çawan derbas bû? Çawan derbas bû ma ege emir ço seri derbas dibîtin êdî. Yani xoşî ço, çawan ço? Xoşiyê ço, nexoşiyê ço, heme tiştekî. Ez bêjim tu evîndar bûyî wextekî. Belê ma mirov tu bêje mirov çi ca evîndar nebî cewanî gencî gencî her kesek evîndar bû yekek Ser. Zalaman ke hewsê da jor da jî ew tê her tiştekî bike evîndar bi. Eşhed billah rast bêje we tu ewil. Îca evîndariya te çawan çû? Tu aşiq kê bûyî? Kî te peyda kir? Wellahî zor zor evîndarî me hebû, zor me yê tebûne ema yek feqet dodmama min bûye qismetê me. Te jî ço xwe dodmam ve. Ba çi bikem ê dodmama min ezîz e bo min da, bo min ezîz e erê wella baş. Niha mecbûr we dibêje. Ne niha pêş daş keyfa min gele keyfa min gele pê tat kekê sena. Çend sal e te du hatiye? Teqrîben 40 sal heye. 40 salan gel dodmam min çand der. Wellahî we tomeyê. We şer dikin an ne? Wellahî we tomeyê qetan di min û ji Kiçmamê kiç dodmama xwe gela me başê qetandin. Zor. Dodmaman bînin dodmam şîrîn in. Erê wellahî zor şîrîn kekê senan. Erê bi Xwedê erê bi Xwedê serdilkê mirûn e. Serdil in serdil. Dodmam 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 dodmay Kiçkê digo dodmama te me hê pismam Heylê dotmamê Dera ve şilikê tenikê nemamê Xezalê kurê qazê quringê neamê Piçûkê tefalê nefamê Heylê dotmamê Eminê nezanî minê sefereka kirî diçme jêra Kekê senar kesek hatibû qelema xwe digêra Wezîra bim destê dodma ma xwe bigirim birewînim bibem deşta jêray Wezê gel xwe bigêrim li bajêray Wezê bişkînim bişkoja ber têlê bide melakê tîta zêra Kiskê di guhezê hero jeke pizmamê xwe nadem bi ser rojê kurkê di xelkê ray Were dodma Dotmam, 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 kiçkê digo dotmama te me hê pismam Kiçikê digo bejna pismamê min şilike tenike bîna nemam Şevê hat barê nîwe şevê ege tê telali min re bena Xwedê destê xwe danî te secotê zer zer memikê min re bena Xwedê xewa şevê li min diket heram Were dotmam Dodmam, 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 kiskê digo dodmama te me hê pismam û. Te dotmam û helê bande. Bey di ewe da. Ê lajê. Serê min girê da êdî efendî. Heqete hati tu evîndar bîye. Te çi laje bû dotmamê gotin an? Na walla, na walla min negotibûn bû. Te çi bû got? Xwedê min çi bû negot ew. Na walla min laje bû nedigotin. Çun ez eskeriya hat me we êdî bo me înan êdî hebê laje ew. Erê walla. Xorti nedane te xwe? Na walla, na na walla. Na na walla Mam Hesen, Mam Hesen me hez yek dikir. Belê Xwedê Mam Hesen me hez li yek dikir. Mam Hesen ez zor ciwan bûm berê xwe neke ez hûn key ewek bûme. Ez ciwan bûm wextê xwe. Erê nazanim bi dil walla hez li çê dikey Dey nazanim bi dil walla hez li çê dikey Ey wesîne mermer me as yekey behr û mer Wey xanwêk bo bikim walla li berdî mirmir Wey xanwêk bo bikim walla li berdî mirmir. Îşev mêwanê dalanper e, tinê xelkê Badîna nîne, yê Soran jî hatine, Baniyê hatine, Merîwanê hatine, Şinoyê hatine. Nav navê te çi ye? Navim Enwer e. Enwer ê kî derê ye, kî ji bajêr e? Bane. Banê hatine. Ere wela. Çawan ew derine xweş in? Wela xweş ere wela. Hûn hemû hemû gawan digerîn çiyayê Kurdistanê? Ere wela hemû gerayîn. Qedinanê meylî yara Qedinanê meylî yara Berben dılım zene Kebanî dılım minî Berben dılım le zene Ey deway derdekım narê Sebrim lê bigire carê Deway derdekım narê Sebrim lê bigire carê Ew zistanim lê birwa Bihar destgîran darim Ew zistanim lê birwa Dey bihar destgîran darim A bêne dey wey bêne Gerdnî zerdî helêne A bêne dey wey bêne Gerdnî zerdî helêne Kebanî dewlemenî Merd bedlekim mezêne Kebanî dewlemenî Dey merd bedlekim mezêne Hatim li laya û laya Ronî dilêm her waya Behseynî Kerbelaya. بەو غەوزەی لە بەغدایە کار و.